Fier of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who is this caballero? The Emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne. Forumgaç ketibû bin destê terşvanê sextekar Ted Prisk û şerîfê xwefiroş û bêşerm jî dikir hevparê sûcên xwe. Ted Prisk çend gep didan Şerîf Slîm û tevahiya zeviyên heremê li ser xwe tapû kiribûn. Ha di wê demê de siwarek hate bajêr. Ew pir ciwan, dirêj, delal û wêrek bû. Ew Billy the Kid bû. Li dijî zilm û neheqiyê Billy bû alîgirê mezlûm û feqîran. Wî êrîş bir ser banqeyekê. Di vê banqeyê de tapûyên ku sextekar Ted Pierce li ser navên xwe çêkiribûn dihatin parastin. Û wî ew tew li cotyar û karkerên feqîr belav kirin. Eynen wisa ye çîroka resteqîna eşqiyayê herî ciwan, herî spehî, herî mezin û herî jêhatî. Tevahiya Rojava Bilî dikît. Çi mêr ev Bilî? Erê, herhal ew ji Bugalo jî natirse. Bilî ji tu tiştî natirsî. Ez Bilî dikîtim, ez Bilî dikîtim. Tikidik, tikidik, Ez jî, ez jî Bilî dikîtim, ez jî Bilî dikîtim, tikidik, ez jî Bilî dikîtim, tikidik, ez jî Bilî dikîtim. Destên xwe rakin em Bilî dikîtin. Wekî her carê hay ji we re du şekirên qulo qulo. Ji hesabê birêz şaredar du şekirên qulo qulo. Bilî dikît, Bilî dikît, te bajar Bilî dikît. Bilî dikît li Grundogê. Te bihîst Gibson? Diya te, ew ê mizayekê xwe bide melik. Grundog Steve, biyano li vê derê xwîna me sar demançeyên me germ in. Hmm. Ez jî pê dihesim xwîna sar diranê mirov li hev dixîne. Ew şû! Di havîna xweciyan de ez her tim zekemî dibim. Kes tune li vir biriya xwe de herin. Divê tu serî bitewîne kovboy. Ez mirovekî pir xetere me. Li ber bilî dikît her kes ditirsan dilerize. Wa, hê, tu yî bilî dikît. Ê tu pir berdayî û pir adî yî. Bilî mirovekî dirêj û delal e. Di pirtûkê de wisa ye. Misade dikî biçûko. Efsaneya rastîn bilî dikît ji aliyê Ferî Mor Smith. Her tişt wê derkeve holê. Hemû gotinên vala ne. Bilî dikît kesekî xwînşîrîn, cesûr, bêtirs û li dijî xiraban şer dike. Him. Bi rastî jî ev nivîskarekî xwedî xeyaleke pir xurt e. Spas piçûkno. Ez têra xwe keniyam. Girtîgeh ji ber kar û barê hesaban girtiye. Herin ya bajarê cîran. Em ji wir tên. Hey biçûko, di vê pirtûkê de wekî din çi tê gotin li ser min ha? Lê belê hûn çi dikin? Tu çi hesidî kovboy? Ji ber ku tu çar wê li ser te pirtûkek nebe tu wisa dikî ne? Ez vî çeqelê biçûk datînim girtîgehê û niyeta min ew e ku ji vî bajaroka we ya xweş û mêvanperwer jî têr dûr kevim. Ev bû sê roj ku ez ramezame. Hûn ê min bi wî re bi tenê nehêlin ne? Eger hûn mifteya hucre û demançeya xwe nedine wî wê tu pirsgirêk çênebe. Ez ê sibe zû werim. Mîrê. Birayê min, bi rastî jî ev Billy the Kidê bira ye. Hûn baş dizanin ku Billy the Kidekî din tune ye. Erê ez baş dizanim biçûçiko. Ji ber ku Billy the Kid bi taybetî li dijî sextekar çavbirçî û gemar û ehmaqan şer dike. Zarokno, Rick, Gibson, zû herin malê, hûn ê bibînin ka diya we wê çi bîne serê we. Tamam bavo. Ez şaredarê vî bajarî me. Girtîgeha me ji bo kesên bi namûs in. Mafê we tune hûn çeteyek wek Billy the Kid bixin vê derê. Ev wê bi vî rengî nemîne. Ha ez ji we re dibêjim, min min gelek piştgirt hene û ez ê serî li wan bidim. Hey, ez vê rewşê protesto dikim. Hê zarokno, di pirtûkê de wekî din çi te gotin li ser min? Naxwe Billy the Kid tu yî ha? Billy the Kid. Elê eynî wisa. Tu qet naşibî wî? Çavên şîn, zelal û zîndê, milên fireh, pozê lihevhatî, bilî bi bejna buhala xwe li rojavaya deng vedabî û wek mirovê herî delal li wî Bi dihat temamî rast e. Hey zarokno, hûn çi dibêjin ji tevlêbûna çete Billy the Kid re? Divê mirov çi bike ji bo we Mîr Billy? Ji bo min çekekê peyda bikin. Kerem bikin Mîr Billy. Hey Şerif! Çi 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 dixwazin mîr Destê xwe neke! Ferrimore Smith nivîskarê pirnaskirî yê efsaneyên rastîn yên mîna Calamity Jane, Pecos Bill û Jesse James wê di nêzik de were Rojavayê ji bo danasîna pirtûka xwe ya dawîn a bi navê Efsaneya Rastîn Billy the Kid. Tam wext e ku ev qeşmerê Bostonê ku tu car piyê wî neketiye Rojavayê were vir û berî. Billy ew reviya. Min nekarî tu tiştek bikim. Çeka wî hebû. Yek ji derve alîkariyê dayê. Ew çek ji ku hat? Bi Xwedê min nedayê. Şerîf, Şerîf! Rick, Rick û Gibson ji holê winda bûne. Ha, wê çekê ew in, ew in, ew in. Rick û Gibson ên ku Billy the Kid da revandin, ew çeka wan bû. Qewsikek. Çeka hûn jê behs dikin qewsikek bû. Helbet me qewsik têra xwe ne dijwar e. Di pirtûkê de tê nivîsandin ku David bi qewsikê Goliath perîşan kiriye. Mêrê min ez rîca ji we dikim wan bi saxî ji min re bînin wan pirtûkên me'let serê wan tevlihev kiriye. Û tabî Josephê jî heye. Xanim jina we ye? Na, Josephê ciwanek e ew pê çûne. Li kilîdestdalekê bifikirin, hespekî ku hêjayî serwetekî ye. Ez soz didim ku ez wî çeqelê hûrik bixim girtîgehê ez ê te bibim cem gay tere. Ji ber hatina me ya bi we re hûn ê poşman nebin birêz Billy. Em ê bibin çeteyên rastîn birêz Billy. Bi taybetî hûn ê bibin destbiserên rastîn dema ku Lucky Luke şopa min bibîne. Hûn çima wan qeç û qelan bi pey xwe ve dikişkişînin? Ê di pirtûkê de tê gotin ku hûn her tim bi vî rengî dikin. Erê ji bo windakirina şopan. Di dawiyê de dibe ku zanîna xwe divê bi kêrî tiştekî were. Ê baş e em ê şeva xwe li vir derbas bikin. Ev balîndeya ha çawa ye ji bo xwarinê? Hûn ê niha bibînin bê kî çiqas jê hatiye. Hayde cano bigere bigere. Oo baş e. Her bijî hevalê hêja. Bu borê kovboy li berê pozê min girtiye. Divê em qebûl bikin ku me şopa wan winda kir. Pir xweş e. Xweş e. Tiştek nabe birêz Billy. Bi serneketin îhtimala were serê her kesî. Heta kevravêj Gibson jî carna bi ser nakeve. Ne wisa Gibson? Eynî wisa birêz Billy. Lê ne ve carê. Birêz Billy. Dîsa çi bû? Hûn ji Bugalo ditirsin? Billy the Kid ji tu tiştî natirse. Tu dibînî Gibson, min ji te re gotibû. Bugalo çi ye? Cinawerekî ku bi şev dijî. Her derên wê bi purt in û gelek diranên yên tûj hene. Ew dikeve binê lihêfan û kesên ku radizên dixwe. Kes heye? Roj baş. Telgrafa we heye? Telgrafa we heye? Norman tiştê ji te re dibêjim tu ê wî bikî. Lê dayê ev kurik baş dixuye. Lucky Luke ji hemû şerîfên herêmê re stop. Kokê wan biqelînin. Daxwaza agahiya derbarê şêlandina banqeyan, trênan, erebeyên rêwiyan û dikanên şekiran de stop. Kêzikên pîsik van bên li min çikandiye ez dikarim ji bo çi bikim? Lîmonateke pir cemidî. Bes wekî min bikin. Lê em xwe dielimênin. Erê, dema em mezin bin em jî dixwazin bibin Billy the Kid. Erebeya Bostonê Zarîno. Hûn ê Billy the Kid li ser kar bibînin îca bila ev ji we re bibe mînakek. Hey hûrikno, çi bi we hatiye? Hûn dixwazin xwe bidin pençiqandin he? Hûro, tu yê niha bibînin bê ka kî hûro ye. Ev lîstok ne li gorî te ne biçûk o. Ez ne biçûk im, ez Billy the Kid im, Billy the Kid ê navdar, Billy the Kid ê navdar im. Ka bisekine savo min efsane Billy the Kid xwendiye. Billy yekê dirêj ciwan û xurt e. Ha û ew xwe. Ma kê ew nexwendiye li Bostonê pir bi nav û deng e. Çi muhteşem e! Erê ya bi taybetî ew beşa ku Billy li ser bablîstokê siwar dibe ji bo berê bagerê bide ser komeke qelebalix a Apaçiyan. Ji bo min jî beşa herî xweş a şerê hirçe bû. Ne ku ez aciz bûm. Ka xwe bidin alê biçûk no hayde em biçin. Hayde. Hayde. Ez ne biçûk im, ez Billy the Kid im, ez Billy the Kid im. Derewa dikî, tu ne Billy the Kidê rastîn î. Erê ya Billy tu can nagirî. Ez ê ana nîşanê we bidim Billy the Kidê rastîn. Billy êrişî şekirfiroşekî Handful Galçe kiriye stop. Ew ber bi kargehê min ve tê stop. Bi lez û bez werin. Ew li wir e. Hewar hewar ew ê min şerîf. Kim ez? Hûn Billy the Kid in birêz Billy. Ben nas kirim. Ma kî we nas nake hûn mirovek navdar in Billy the Kid. Îca hûn dibînin ne zarokno. Deka werin em êrişî banqeyê bikin. Muhteşem. Hûn baş dizanin ku du zarok ne pê re bûn. Du zarok? Na, na, ew tam çeteyek bûn, ne wisa Şerîf? Erê, tam çeteyek, ser dampê bi çekan bûn. Qewsikê wan hebûn, ne wisa? Ma hûn çawa dizanin? Haydi dosto, em wan gangsterên xetere bigirin. Hê berî ku ew rojavayê di nava xwînê de bihêlin. Xuya tu hê jî baş nebûyî. Ketine bi zekê min ji xwe tene kem bû ji hespekî nola min. Desteyek, desteyek din, ev jî desteyek, yeke din, ev jî dibe. Dibe gelek. Zarîno, hej were para we. Spas birêz Billy. Hûn ê çi bikin ji ev qas pereyan birêz Hûn ê Billy? ji bo xêrê li feqîran belav bikin. Na lo ma li ser eniya min Jess James nivîsandiye. Di pirtûkê de tê gotin ku. Qet ne xema min e tiştên di pirtûkê de tên gotin. Ez Billy the Kid im. Ez yek û yekane me û ez tenê ji xwe re xêr û qencî dikim. Hat fêmkirin. Erê birêz Billy. Na hûn li vir dimînin. Êdî ez biecim ji zar û sebiyan re nikarim bavîtiyê bikim. Kê got hepşû? Haydê bêhnvedan xelas her kes vedigere sinifa xwe. Şîreta min ev e zarokno nebe nebe hûn dest bavêjin çekên xwe. Di pirtûkê de tê gotin ku li tevahiya Rojavayê demançeke jî herî lezgîn Billy ye. Ez ê wê kesê ku ev pirtûka beredayî nivîsiye bikujim. Lê pêşê dê te bikujim Lucky Luke. Lucky Luke? Hûn Lucky Luke in? Lucky Luke navdar. Erê. Tu dibînî Gibson ev Lucky Luke e. Ya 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 Lucky Luke e. Rî Gibson! Ma hûn li diya xwe nefikirîn, li bavê xwe yê şaredar nefikirîn, ma hûn qet nefikirîn. Hefteyê şêranî ji we re tune. Qet ne xema me ye dayê her carê wan maf dike ji xwe. Ma hûn mecbûr bûn wî carekî din bînine? Em ê îşev li vir bin. Sibê ez ê wî bibim girtîgehê. Hûro de bimeşe. Amşo! Ev ê pir baş be ji bo te dosto. Bi min wiha tê ku niha ez dişibim hespekî dukelî. Hûn çi dikin ha? Me fikrê xwe guhert dema em mezin bûn em êdî naxwazin bibin Billy the Kid. Bravo, ev xebereke pir baş bû. Erê em dixwazin bibin Lucky Luke. Em dixwazin siya xwe zûtir demançê bikişin û hemû çeteyan bigirin. Hûn dizanin lazim e hûn gelek bixebitin. Em jî wisa dikin birêz Luke, em jî dixebitin. Em ê tu car bi ser nekevin. Lê ku ji bo girtina eşqiyeyan em bixebitiyana. Erê, super! Divê me eşqiyayek bibînin. Mixabin em êdî nikarin Billy the Kid jî bigirin. Gibson, min çavê te xwaro. Ev fikrekî muhteşem e. Tamam tamam ez têm. Ew kî ye? Destê xwe rake. Tiştekî pir baş e ku zarokê min hûn ji xwe re kirine mînak. Ew ê êdî bi aqil tev bigerin. Rick û Gibson wan dîsa Billy the Kid da revandin. Lê lê ev ne mimkun e. Wan rûyê xwe pêçand bû. Lê belê dîsa jî min ew 100% nas kirin. 100%? Te çawa karî wan nas bikî îca dema rûyê wan pêçekirî bin? Na, wan rûyê xwe bi paçikên neqişkirî yên jina te pêça bûn. Lucky Luke, tu min dibihîzî ez im Billy. Erê? Ku tu bixwazî wan her du hûrikan sax bibînî were em barê ji bo duelloyeke mêranî kovayî. Duelloyeke mêrane? Tu zêde pesnê xwe didî. Ez ê te ji holê rakim Lucky Luke. Te û siya te. Tu hê jî zêde pesnê xwe didî. Dengê xwe bibirin ser serîno. Ê ku boyî tu li hêviya çi yî tu tirsiyayî. Tu ditirsî ku ji vê êvarê û şûn ve wê navê te bibe Lucky Luke tirsonek. Lê belê ev çi dike, ev niha çi dike? Ez nefret dikim wisa di tariyê de bisekinim. Li ku ye? Ka li ku ye? Ka li ku ye? Tu zêde bêhntengî kuro, herhal tu zêde şekiran dixwî. Ev ne rast e! Li Rick û Gibson biborin Lucky Luke, ev tev xetaya wan pirtûkên naletên rojhilatê ye. Ew serê wan gêj û tev li hev dikin. Careke din tu piyê xwe navêjî Grundoksîtoyê çeqel, nexwe ez dizanim çi tînim serê te. Bum! Hevalê hêja tu niha baştir î? Na lê ez dizanim çi ye min ê. Alerjiya min çêdibe ji ber sêbiyên pîs. Nûçeya dawî vê êvarê li Grundog Stephenî Morsmith wê pirtûkên xwe li salonê îmza bike. Hey Kovboy, ez dikarim qenciyekê ji te bixwazim? Qenciyeke di navbera dijminan de. Ka bêje hûro. Min ji weşangerê xwe re ewqas got ku ev turneya li Rojavayê tiştekî bêmane ye. Tu kes nizane em bixwînê li vir. Hûn nivîskarê pirtûka efsaneya rastîn Bîlî dikîtin? Erê xortê ciwan, erê ez im. Yek ji qehremanên we li vê derê li ba min e û dixwaze li ser rastiya hin beşên pirtûka we bi we re bipeyive. Ah, pir baş e. Navê te çi ye kurê min? 20 dolar li ser Billy the Kid. Beş tamam. Haydê bes e, kêliyên herî xweş jî bi dawî dibin. Bi dest malekê. Ez ê rûyê xwe bi dest malekê binoximînim. Em dibêjin qetran û pirtik wê hê zêdetir li we were. Ev ev cara yekemîn e ku ez dibînim Bilî bi kêf û coş vedigerê vê derê. I'm a forlorn cowboy.